Min behsa Hecîn kir lê di van demên dawê de gelek êriş çûne ser hêzên Amerîkî çi li Rojavayê Kurdistanê çi jî li Sûrî. Grûpên çekdarên nêzikî Îranê bi çar rokêtan êrişî kêlgeha Konîko ya gazê kirin ku gelekî dewlemend e bi gazê. Hîn ti zanyarî di derbarê wan êrişan de nehatine ragihandin lê ew dever di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de ye û cihekî bi gaza xwe gelekî dewlemend e. Konîko, ez behsa Konîko dikim yanî zeviyên Konîko yên gazê. Ji 19 cotmeha derbas bû yanî ji 19 meha dehan sala 2023 ve çekdarên ser bi Êranê ve ji xwe re hesab bikin çend caran êrişî hêzên Amerîkî kirine li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê 177 caran. Yanî hêzên ser bi Êranê ve 177 caran êrişî hêzên Amerîkî kirine. 33 êriş li ku derê bûne? 33 êriş li Heqil El Omer bûne, ew jî devereke gelekî dewlemend e bi petrolê de girêdayî Dêrezorê ye. 16 êriş li bingeha Şeddadî bûne li Rojavayê Kurdistanê. 32 êriş li dijî kêlgeha Konîkoya Gazê bûye, ew jî li Dêrezorê ye. 17 êriş çûne ser hêzên Amerîkî li bingeha Xirab El Cir, ew jî bingeheke eskerî ya Amerîkî ye, li Rimêlanê ye, li aliyê Dêrikê, Dêrika Hemko nêzîkî Başûrê Kurdistanê ye. 13 êriş çûne ser bingeha Tenef, ew jî bingeheke serbazî ya Amerîkî ya mezin li wê derê ye. Hêzên ser bi Êranê ve êrişî wê derê jî kirine. Du êriş çûne ser bingeha Til El Beyder, bi erebî jê re dibêjin, kurd jê re dibêjin Til Bêder yan jî Girê Bêder. Til Bêder jî cihekî nêzîkî Hesekê ye. Du êriş çûne ser bingeha Amerîkî li Rûbariya, devera Rûbariya yan jî navçeya Rûbariya, ew jî navçeyeke ser bi Dêrika Hemkova ye. Êrişek jî çûye ser bingeha Qesrikê, ew jî li aliyê Hesekê yanî hêzên Amerîkî li wê derê ne. Êrişeke din jî çûye ser bingeha serbazî ya Amerîkiyan li bingeha El Wezîr. Binêrin yanî di van di sê mehan de hema hesab bikin 177 caran hêzên ser bi Êranê ve li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê êrişî ser bingehên serbazî yên Amerîkiyan kirine.